Ser xetê Rimêlan, ser firna tişta nuqtê me xera dikin, cê kehrebê xera dikin em şermezar dikin û em wî lanet dikin û em em heta dawî û heya nuqta dawî ji heft salî heya heftê salî jî em ê bi şehîdê xwe re bin û em ê şehîdê xwe miletê xwe biparêzin û îşala ji vê tevcîra ku çêbû êrîş û tiştên dijî hebûn. Çavsorîn me kirin îro şevê dide. Îşala wê hêk tê dihere û wê tê dihere jî û çûyî jî. Yanî nikare me ji berxwedana me dûr bixe, nikare me ji şoreşê dûr bixe. Em ê rol û em ê bi ser kevin. Êrîşa wana yanî wek em zanin êrîşek hovanî ye. Dûrî dûrî mirovanitiyê bi temamî ye. Ji ber çi Elmiyen dibêje divê divê ew hêza faşiyet dema dawiya wê tê mirina wê tê perîkê wê şîn dibin. Ji ber wilo faşiya dewleta Tirkî kwîr bûye. Divê em şiyar bin dewleta Tirk yanî di gotineke ez ê bêjim dibê dibê gava Tirka aştî xwest Nas bik Tirk xwe şer hazir bik. Yani dîroka Tirka, tarîxa Tirka de ti carî tarîxa çêbûna xwe de Tirk daimen eskerî ne û daimen demewî ne û eneba wa min sor e. Tişkî aşîtiyê di enema wa tune ye. Jinên azad ê ku di vê şoreşê de em jiyan dikin, em digînê de, em dengê xwe digînê de, em dibêjin tu nikare îrada gela bişkînê, ev teqînê ku tu çêdikê bêtir sanî bi sanî îrada me bêtir xurtir dibe. Yanî hêza me ew dixwaze wê hêzê ku di nava me de hêza ku ava bûye bi fikir û felsefa Rêber Apo ev 25 sal bi me re jiyan dibe sanî bi sanî ew dixwaze vê îradê û vê hêzê bişkînê.